Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestaînuhu ve nestagfiruhu ve neûzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Emma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ey temaşewanê hêja, ey birayê min ê ezîzî musliman, ey ew kesê ku îman û baweriyayê bi Xwedê û Resûle Resûlê Xwedayê Teala Muhammed Mustefa aleyhîsselatu wesselam aniye, îro Xwedayê Teala bike nesîb û qismet em ê li ser çi xeber bidin? Em ê li ser xuliqandina însan Bi çi sebeb û bi çi xayê hatiye ser wê alemê me ser vênakê biçekî mijûl bikin, biçekî xeber bidin, biçekî em ê şor bikin. Em ê waez û nesîhetê xwe ser vênakê ser ayetê Qur'ana mubîn ka bê Xwedayê Teala behsa însan û xuliqandinan, afirandinan-ekê bi çi kiriye û em ji bo çi xuliqandin, Rebbê em çima me kiriye xalîfe û şandiye ser wê alemê. Îro em li dinyayê ne, emrê xwe dijînin. Heyata xwe bi rê ve diçin, em rêka xwe, rêçikê xwe dimeşînin û rêberekî me ku em misliman bin, me îman Quran û sunnetê anîbe û Xwedayê Teala û Resûlî Muhammed aleyhî selat we selam anîbe, rêberê me jî Qurana Kerîm û Muhammed aleyhî selat we selam e. Bêgoman ji bo wê nakê jî înşela Xwedayê Teala bike nesîb û qismet em ê ser Afirandina însan, kabê Rebbê min ji bo çi me xuliqandiye, afirandiye û şandiye ser rûyê alemê vê dinyayê, kê be mebûdê bîlheq, me bi çi bi çi gayê û bi çi armancî şandiye dinyayê, îro însan û însanoxlî, zarokê însana, zarokê Adem eleyhîsselam, kabê bi çi meşgûl in, meşeqet û şuxul û emelê xwe ser çi îhya kirine, li ser ser çi heya xwe heyata xwe dijînin, em ê li wê birênin. Yalnız berî wênakê jî te dît ey temaşevanê hêja sehfê me biçûçikayî em çûne camiya Quran kursiya yanî em çûne mizgefta em wilo bêjim kurmancî em bê mizgeft bi erebî camiye veya mescîde em bi zarokî diçûne mizgefta li wirê te dît seydayê me feqiyê me û alimê me hebûn û weaz û nesîhet li me dikirin Quran me dielimandine Quranê me dielimandine nivîsandina Qurana Kerîm lugata erebî Îcar li wirê wextê ku em zarok bûn digotina me bêjin bê hûn ji kengî de musliman, we ji kengî de îman bi Xwedayê Teala aniye û we pişta we we sparta xwe Rebbê xwe aniye û Muhammed aleyhî selat we selam we yeqîn û bawer kiriye ji kengî ve me ji me digot me digot ji qal û bela. Îcar qal û bela çi ye? Pêşî vê xweş zanibin gon ey temaşevanê hêja Xwedayê Teala berî ku însana bixulqîne, afirîne û berî wê nake bi mesela emrê vê dinyayê çar milyar û nîv sal e. Çar milyar û nîv sal e. Û însan jî bere 200 300 hezar sal e ku li vê dinyayê heyata xwe dijîne. Bi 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 zeîftî jî û bi qelewtî jî bi şeklekî heta îro însan emrê xwe aniye û îro jî tiştê ku me fehm kiriye ji xwe dinya axîr zeman e çiqas çe jî xera dibe hem dinya xera dibe û hem însanoxlî dinya xera kiriye yanî em çawa bêjin baran Bi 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 şeklê xwe nayê, berf nayê û û qitlixa û musîbetin û belana hema tu çi bêje zêde zêde bi ser serê me te tu heta em qitlixê re dibêjin xela. Çiqa çi ji xela û mela jî nêzî dike û te dît ev ev însan û zarokê benî adem dist davijîne çi xera dikin îlle ji bo du qurûşê dinyayê û menfeeta dinyayê dinyayê xera dikin nexweşî û êş û elem û izdiraba ji bo însana zêde dikin. Îca em ê ser vê bi xeber bidin. Îro heq û batil yanî cepheha şeytan û cepheha evdê Xwedayê Teala ji hevdî veqetîne. Heq û batil bûne dijminê hevdî ser wê alemê riya xwe dimeşînin. Hinek evdîtiya Rebbê xwe dikin, hinek evdîtiya evda dikin. Ê ku evdîtiya evda dikin teslîm û sparta xwe li şeytan kirine û şeytan jî wanakê ji nûraniyê û ji ronayiyê û ji şewqa dinyayê û ji tavê Wan mehrûm dike dixe dehlîzê binê erdê şikeft û şikeft û kefê binê erdê di wan re de jî wan kor û rezîl û riswayî dike. Îca em ê pêşî behsa wê bikin. Pêşî wextê ku Xwedayê Teala berî ku însan bixuliqîne, Adem eleyhîsselam berî ku bê dinya berî ku bê dinyayê, berî ku Rebbê min wî biafirîne, di nava meleka de û Rebbê me de gotineke wiha derbas dibe. Xwedayê Teala dibêje ser wê alemê xelîfakî nû bixulqînim. Melek jî îtiraz dikin dibê Rebbê min ser wê alemê dîsa evd ne ku xwînê birijînin û qir kirin bikin yanî soy qirim qetlîama li hevdî bikin, hevdî bikujin, xwîna hevdî birijînin û nisîbet û bela û zulm û te'dê li hevdî bikin tê hineke wilo bixulqîne. Rebbê min dibê tiştê ku hûn nizanin ez zanim. Îca wextê ku Xwedaya Teala Adem aleyhîsselam dixuliqîne û şeytan jî îsyanî Xwedaya Teala dike li ber Rebbê xwe radibe û dibe asî û lanetê tîne ser xwe berî berî ku îsyanê Rebbê xwe bike navî Ezazîl bû. Piştî ku bû kafir û ji îmanê qulibî û bi çavekî Xwedaya Teala te dît îlmel yeqîn dibêjin Xwedaya Teala wilo dît û Rebbê xwe nas jî kir û dîsa îsyan û masiyeta xwe ji nefs û kibra xwe kir. Kibrayî nake zorayî bir bi te dît bi esabiyet irqçiliq em îro dibêjin irqçiliq musîbet û bela serê temamê dinya ye. Îro hinek însan hene irqçîtiya tirkiya tirkî dikin û tirka dikin û kurmanca zelîl û rezîl dibînin û zimanê kurmancî qebûl nakin û kurmanca weke ez çawa bêjim însan hesab nakin. Çima? Ewana rêçika şeytan girtine li pey wî diçin ji wê ye. Îca dibêje Xwedayê Teala wextê ku Adem aleyhîsselam xulqand berî ku bixulqe jî ji meleka re got, ji melaîketa re, melekûta re got ku yek ji nav we de îsyan bike. Dibêjin kî melek tev tirsiyan. Teva ku eceba ê ku îsyan Xwedayê Teala bike û ezabê Xwedayê Teala bikişîne ser xwe eceba ez im. Û dibêjin şeytan jî te dît melekê tawus bû lo. Îro Yezîdiyê me dibêjin ya melekê tawus xwe ji bo însana feda kiriye. Şeytan jî melekekî tawus bû. Yanî muellîmê Mamostê meleka bû. Ji bo li te dît berî ku însan bê xuliqandin, te dît melek jî dibêjin Rabbim ser wê elemê evdekî ku demê birijîne, xwînê birijîne û zulmê û teadê bike, tê evdekî wilo bixuliqîne Xwedaya Teala dibiştê ku ez zanim û nizanim. Çunkî çunkî berî ku însan afirand Rabbil Alemîn cin afirandin, bavê wan Hezretî Can bû. Vanakê belkî bi sedmilyona sal ser dinyayê man îro jî hene eynî keza. Wextê ku man jî te dît her daîm îsyan li Xwedayê Teala kir, melek didîtin û di nav wan de digeriyan, dîsa jî bi ya nefsa xwe û bi ya kibra xwe, bi ya bi ya egoya xwe kirin, ew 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 hîsiyata heywanî kirin û xwe û her daîm jî her daîm serê xwe li ber Rebbê xwe rakin, Rebbê min jî eza melekê ezabê, melekê musîbet û belayê şane ser wan wan helak kirin. Ji wêna wilo dibêjin. Îca dibêjin ki Xwedayê Teala Wextê ku Adem aleyhîsselam xuliqand û ilmê eşya, îro em em dirênin ku ev teknolojî, ilim û bilim û televîzyon û tele înternet û û û erebe û em em çi bêjin? Însan îcada însan e. Berî ku Adem aleyhîsselam hate xuliqandin Rabbêm ilmê tevî dayê. Bela ku Adem aleyhîsselam vîqa ilmî zanibû, hesed kete dilê şeytan û şeytan jî ji vênakê neyartiya wî kir. Îca dibêjin ji bona ku ê weke me ku misliman Û sibey şeytan zora wan bibe bêjin bê Rebbê min wela heya me ji tiştekî tune bû, em ji kur zan bûn şeytan dijminê me ye, neyarê me ye û neqenciya me dixwaze, dixwaze ku em tev helak bibin, em tev herine dojê û em ji biheştê mehrûm bimînin. Ji bona ku kesek îtirazeke wilo neke Xwedayê Teala di Qur'ana Mubîn de di heqê wê de xeber ji me şand û Rebbê min eynî keza îro bi weaz û nesîheta alim û alim û însanê nesîhetkar ji me re vê dibêjin, dibê birên di şeytan dijminê we ye, nefs dijminê we ye, neqenciya we dixwazin, dixwazin ku hûn masiyetê bikin, tiştê neqenc bikin, hûn zulmê bikin, te'dê bikin, însana bikujin, weya tiştê ku di Qur'ana Mubîn de û di sunneta Muhammed aleyhîsselatu wesselam xilafî Îslam bên, dixwazin ku wê bikin û bi wê rê hûn ji rê derên. Hûn ji wî halî hûn ji rê derên û helak bibin. Îca wextê ku wilo kir Rebbê min Hezretî Adem aleyhîsselam te dît bi pişta wî nake, ji DNA wî nake, ji genî wî nake heta roja qiyametê çiqa însan wê jîn bibin, werine ser wê alemê welew kî di zikê diya xwe de wefat bikin, welew kî du roja ji dinyayê bimîn veya nefesekê jî bistînin Xwedayê Teala heta rihê wan nake temama temamil qal û bela gihan di hevdî Û Rebbê min ji temamê însana, ji ewlad û lawik û nebiyê însana re pirs kir, got, Eleystu bi Rabbikum, Ez ne Rebbê we me? Ez ne ê ku we min afirandiye û xuliqandiye şandiye ser rûyê alemê, welew kî cihû, welew kî êzîdî, welew kî filla, welew kî misliman, welew kî ateîst, welew kî deîst, welew kî komunîst, çi îdeolojî û çi fikriyat hebe temamê îro ku wa fikriya Ew midehfa wa fikra dikin, temam wê rojê qal û bela ne û di xuzûra Rebbil Alemîn de ne, teva bi devekî nesûh gotin çi? Qal û bela. Bê şek û şubhe te me afirandiye û tu Rebbê me ye û em evdê te ne, em ji evdîtiya te pêvtir evdiya kesekî nakin, wilo îman û bawerî anîne, Xwedaya Teala jî dibêje ey însan, nefsa we û eqlê we îro li wir şahîd bû. Û melekê min temam melekûtê min jî li wir şahîd bûn, ez jî muşahîd im ku we ev soz û ev ehd û ev qesem we li min kiriye. Û piştî wê na ku ê ku jê biqulbe û masiyet rêya masiyetê bimeşîne, Xwedayê Teala jî ehd û wefa kiriye ku bi wêna wê ezabekî pir mezin bide wan. Îca ey temaşevanê hêja, îro jî min xwest ku. Xuliqandina însan e ka bi Xwedaya Teala di sûretê Beqera ayeta siya de wiha dibêje, Esteîzû bîllah, Ve îz qale rabbuke lil melaîkete înnî caîlun fîl ardî xelîfeten. Dibe kanî hebûya wextekî Xwedaya Teala ji meleka re got, Ez ê ser wê alemê xelîfakê bixuliqînim, afirînim. Gotibû. Wan jî qalû gotin kî, Etec'elu fîha men yufsîdu fîha ve yusfîku dîma'e ve dîma'e. Ya Rabbî! Li ser wê alemê tê xelîfakê wilo bixulqîne ku li wirê fitne û fesad û fucurê derxe û xwînê hevdî birijînin, tê evdekî wilo bixulqîne, wilo suwalek kirin. Û peyre jî wa meleka ji Rebbê xwe re jî wiha gotin, yanî ya Rebbil Alemîn binê va em ji te re îbadet dikin, va em ji te re taat dikin, va em ji te re evdîtiyê dikin, em nêj dikin, em ji te re li mêj dikin, em ji te re Hinek ji me secdê de ne milyar sala di secdê de ne, hinek ji me di rukûê de ne bi milyar sala di rukûê de ne. Em daîm ji te re îbadet û taat dikin, em daîm te meth dikin ya Rebbî, me qey em ne bes in. Îcar li pey wênakê jî zatên wiha dibêje, Ve nehnu nusebbîhu ve bîhemdîk ve nuqeddîsu leke. Ya Rebbil Alemîn, me qey em bi heq û hiqûq, em hemd û şukr û tesbîh û teqdîsa te nakin qey? Yanî em te bilind nakin? Çawa ku tu dixwaze em wilo evdîtiyê ji te re nakin? Vê pirsê dikin ji Rebbil Alemîn. Xwedayê Teala jî piştî vê siwalanekê ew jî wiha dibêje, Qale înnî e'lemû ma la te'lemûn. Tiştê ku ez zanim hûn nizanin. Yanî însan ji bo çi xulqandiye Xwedayê Teala? Ji bona evdîtî û îmtihanê. Te dît şeytan gote Rebbil Alemîn ya Ya Rabbî, ji min re muhletekî bide, heta kengî? Heta roja qiyametê. Heta ku tu vê dinya ava be, muhletekî bide min, roja ku tu ev dinya xira kir, ji xwe em ê werine xuzûra te, em ê tev hesabê xwe li roja be'es te, roja qiyametê em ê bidine te. Tu jî muhlet bide min. Eger ku te Adem nexulqandibûna û te ev zarokîna kê nexulqandibûna, îro şeref û heysiyeta min nedikete bin dest û piya, Ez mamostê meleka bûm û derecake min û rutbake min û îzzeteke min hebû. Piştî ku Adem te xuliqand, min ew qa wesfê xwe hunda kirin. Ez jî qesem bi navê te dikim ku tu muhlet bide min, ez jî heta roja qiyametê ez karibim hineka bikime komûnîst, ez karibim hineka bikime ateîst, ez karibim hineka bikime deîst, ez karibim hineka bikime masiyet û riya batil wan çi bikim? Wan ji riya te derxim. Ji riya te yî sîratel musteqîm qut bikim. Bidime pey tiştkê batil û tiştkê bêmene, tiştkê biraday, hinek wê li pey jina bazdin, hinek wê li pey pera bazdin, hinek wê li pey menfeeta dinyayê, hinek jî wê li pey îdeolojiyê xeyrî Xwedê û Resûlî nakê ew îdeolojiyê ku şeytan îcad kirine û weke xistine sifrake zêr û zîv daniye ber însana dibêje ev xelasiya we ye. Tiştê ku îcada ku şeytan kiriye te dît ayetê de dibêje ya, Ve yesfîku dîma'eh, xwîn, ya Rebbil Alemîn, wê ser alemê, ser rûyê alemê xwînê birjîn. Îşte ew îdeolojiyê got di sifrê zêr û zîv de anîne per însana weke komunîzm, weke sosyalîzm, weke demokrasî, weke kemalîzm, weke laîqliq. Sadece xwîna însana dirjînin. Sadece terorîzm û wehşet û cinayet xarîcne tiştekî nakin. Kesê ku ser navê Resûlî nake û Xwedayê Teala jî bike, Nebî eleyhî selat weselam ji wan re gotî xewarîc, wana jî kelbê kûçikê sayê cehenemê ne, çima Hezretî Muhemmed eleyhî selat weselam bi nubuwetê hat 23 sal. Eger însanek bi şeref û îzzet, bê teasûb here heyata Muhemmed eleyhî selat weselam xwe bielimîne û piçikekî bixwîne bin û tiştê ku nivîsandine alim û ulema û heval û dostur û hogirî wî ku wî demî de Di heqê wî de yaz kine ku bixwîne ew ê hûnê bibînin ku însanekî bi merhemet, bi şefqat û qenciya însana dixwaze însanekî wilo bibînin. Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam zulm li dijminê xwe jî nekiriye. Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam te'ede li kafir û muşrîka bîle nekiriye. Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam bi kî re anlaşma kiriye, bi kî re qewlek yaz kiribe û nivîsandibe îlle ser sekiniye, wî xera nekiriye, wana îlle xera kirine. Îca Hezretî Muhammed eleyhî selat we selam ê ku riya wî û şopa wî neelimiye û tedî dînê xwe kêm elimiye, heye ku însanên weke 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 va weke va îdeolojiyê beşer karibin ji riya Xwedê û Resûlî derin û gora nefs û hewa xwe zulm û te'dê li însana bikin. Ewana jî ne temsîlê Îslamê ne. Wana kê sunneta Muhammed eleyhî selat we selam re Eleyhî selat we selam ji war dibêjin xewarîc. Kê wana kê kûçik û sayê cehenemê ne. Belkî bi qay kafirekî ji dakir dê bimînin. Ew qay ezabekî mezin. Çima? Kî zulm û te'dê bike Xwedê ne razî ye. Welew kî musliman, werew kî zerdûş, werew kî êzîdî fila, werew kî Îran, werew kî Tirkiye, welew kî dewlet nedî. Kî be zulmê bike Xwedê ne razî ye. Îro baran nayê, îro baraj û merajê me, golê me temam vala bûne. Însan ji xwe re dibêjin yaw dibe îsal wê xela rabe. Û îsal wê tiştek şîn nabe û avê xelas bibe. Wellahî di hadîsî şerîf de Nebî eleyhî selat we selam dibêje dibe ku ne bi hurmeta heywanê çiyayî ne elîf, wehşî, ku ne bi hurmeta wan be û pîr û însanê bê zerar, zarok, ku ne hurmeta wan be Xwedayê Teala demlak avê narijîne bi demlak baranê ji asîman nayîne ser xwe alemê. Ewqa însan ketine nav mesiyet û îsyanê. Welakîn de ji daweteke dî de ji Xwedayê Teala ji me re dibêje ey temaşevanê hêja, ey misliman, ey birayê min ê ezîz, ey însanê ku vêga guhdariya min dike. Ji me re dibêje, Ve ma xeleqne semawati wel erde ve ma beynehuma la'ibîn dibêje. Me erd û asîman û ew tiştê di nava herduka de yanî asîman û ser wê alemê di binê nakê magma heye agir heye lo agir heye te dî ji xwe mesela weke çiyayê agirî axirî te volkan çiyayê volkan in agir tê re davêje bo navê agirî danîne ew çiyayê agirî bîle manaya nake ku di bin me de agir heye ser me jî agir heye yanî ser serê me şems tav heye û li bin dest ningê me de 100 kîlometre bin ningê me de jî Agirê heliyayî teht û latê heliyayî hene. Ji bo wilo Xwedayê Teala jî dibêje em ev dinya, ev dinya ke wilo muhteşem, wilo ewqa xweşik, ewqa muezzam û min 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 di asîman afirandiye û min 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 tav û heyv û û stêrk temam asîman de weke weke tabloke weke muhteşem menzerakê min xuliqandiye, min tev ne amac û xayake Bê mane min nexulqandiye. Yanî ji bona ku leyîstik be, ji bona ku hema li xwe însan pê bilîzin min nexulqandiye. Xwedayê Teala dibê min ev qa erd û asîman û evren û samanyol û galaksîsî û çiqa tiştê hene min xulqandiye. Demek ki manake wan heye, gayeke wan heye û û îlle bi sebebekê hatine xulanqandin. Zatên yene Xwedayê Teala di ayeta siya de Beqera suresî de Beqera manayê nake bi kurmancî çêlek e. Di ayeta siya de Xwedayê Teala dibê lil melaîket înî caîlun fîl ardî xelîfeten. Dibê ji meleka re got ku ez ê ser wê alemê xelîfakê bixulqînim. Xelîfe çi ye? Afirînim. Xelîfe ê ku emanetek û tiştek danê nam lê xwe kiriye û lazim e ew tiştê ku emanet danê gereke bîne cê. Îro Xwedayê Teala roja qal û bela sozek ji me standiye ew soz li mêj û teed û riya wî ye. Wextê ku em mêja xwe nekin, em rojiya xwe negirin, em destilava xwe negirin, em li gora hukm û ruknê Xwedayê Teala heyata xwe nedomî nekin û em rêberê xwe nekine Muhammed aleyhî selat we selam û em em bi dilê xwe em bi dilê xwe teslîmî Qur'ana mubîn nebin, demekî em ne xelîfê Xwedayê Teala ne, ê ku pişta xwe Rebbê xwe zivirandine û pişta xwe danê û dijmintiya Xwedayê Teala dikin em dibine yekî ji wan ke. Ji bo lo di vê ayete de jî wema xeleqne semawati wal arda wema beynehuma huma laibîn yanî me ev erd û asîman û ev qa sî û ev qa ewr û baran û şînayî û ronayî û ev qa mehlûqat û heywanat me meqsedekî boş û pûç û beradayî me nexuliqandiye. Demekî meqsed û amacekî ku Xwedaya Teala xuliqandina wan heye. Di aliyeke ayeteke dî de jî binê xweş guhdariyayê bikin di ayeteke dî de jî Kehf sûresî 70 de yanî kef şef şikeft veya zivindan dibêjin manayê nake ew e Xwedaya Teala dibe inne cealna ma alel ardî zînaten leha lînebluwekum eyyuhum ehsenu amela. Dibêje muheqqeq, mutlaq, me erd û asîman me temam êr me xuliqand be bi sebebekî ye. Kabê kî ji we tiştê baş bike yanî emelê baş bike û kî jî bibe dijminê Xwedayê Teala û serê xwe weke şeytan li ber Rebbê xwe rake û rê û rêçikek û rêberiyeke batil bimeşîne û dijminiya Muhammed aleyhî selat we selam û însaniyetê bike û kî ji kabê Ji bo xelaskirina însana, rêberiya însana tiştê qenc yanî emelê ehsen, tiştê ku Xwedayê Teala jê razî be, ka bi kî jî ji we. Wan bike, ji bo wilo Xwedaya Teala dibê me me xuliqandiye, me afirandiye, erd û asîman, cîhan û dinya û ev qa tiştê muezzem, ew qa stêrk û gezegen û yildiz û çem û behr û nebat û heywan û kurm û heta tiştkê ku em nabînin jî îlle ji bo gaye, gaye ku di emriya însan de xuliqandiye. Xwedaya Teala me eşrefê mehlûq xuliqandiye me ji heywana bi şereftir. Eger ku însanekî ehlî ol be, oldar be, ji meleka jî meztir e. Îro ku qiyamet rabe, Xwedayê Teala dinyayê û cîhanê û evrenê û samanyolê galaksesî û temamê her tiştî helak bike, tev ji nav dest û piya rake bike toz û dûman, roja mehşerê mîzanê ku însan werine wê mîzanê, însanê ku Li vê dinyayê taat û îbadetê xwe kirine bi ya Xwedayê Teala kirine, ew ê tev herine cinnetê, Xwedayê Teala di wê cinnetê de yanî li wê biheştê de ji wan îbadetê naxwaze, ji wan hemdiyê naxwaze, ji wan şukriyê naxwaze, ji wan tiştekî naxwaze lê nîmet û zengîntî û dewlemendiyeke wilo dide ku eql û fêhmê însan, dîmax û mijiyê însan nagire. Yanî hîç nagire û fêm nake ji hevdî navekişîlîne. Yanî bi halekî wilo, bi îzzeteke wilo yê Xwedayê Teala nîmet û rizqa bide ew jî we'da wî nake di Qur'ana Mubîn de. Lê însan fehm nakin. Heta di ayeteke dî de jî dîsa Xwedayê Teala dibê mirin û heyat. Yanî jan, jan jiyan dibêjin ya jiyan û mirin min ji bona ku îmtihana însana xulqandiye. Yanî Xwedayê Teala Hezretî Adem aleyhîsselam, Hezretî Nûh aleyhîsselam, Hezretî Îdrîs aleyhîsselam ew resûl û nebiyê wê donemê herkê 1500 sal, hezar sal emir daye wan. Heta di Qur'ana Mubîn de behsa Nûh aleyhîsselam dike Xwedayê Teala dibê 950 sal îstîsnasiz resûltî û nebîtî kiriye We'z û nesîhet û teblîx û dawet li milet û qewmê xwe kiriye, wan daîm ji pûtperestiyê û ji evde, evdîtiya evda xwestiye ku wan xelas bike, wan wan azad bike, xwestiye ku dîsa Rebbê xwe vegerin ê ku wan xuliqandiye ev qanîmet û eql û dîtina ronayiya çav û xeberdana ziman û û qirikê û guhdariya guh Dayê yanî ne kertî ne kortî ewqa xweşik nîmet û esl danê û ev ew sûretekî bi îzzet xweşik ku Rebbê min ji temamê mehlûqa xweşiktir daye însan, xwest ku însan lê vegerin û ebdîtiyayê bikin. Û got wan got ey qewmên bêjin la îlahe îllallah hûn ê xelas bin. Bêjin ji Xwedayê Teala pêvtir ti ti Rebbek, ti îlahekî ku me afirandiye û me xuliqandiye û li ser me jî heq û hiqûqî heye tune ye. Îlle Xwedayê Teala vê bêjin hûn ê xelas bin, wana ke jî bi esabiyet û bi cirr û bi hesedî û bi dijmintî çi kirine, neyartiya van Resûl û Nebiya kirine, paşiya paşî di îro dîroka cîhanê de temam xirbê wana kê li temamê dinyayê wilo Bela bûne. Li her derê tu dirênin dibêjin ev der filan medeniyet zemanekî li vir bû. Qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê filan kes, qewmê bêvan kes. Îro qebrê pêxember û resûl û nebiya bile li temamê dinyayê mewcûd in. Heta li gora ulemayê me 125 hezar resûl û nebî hatine ji bona ku însan ji bin evdîtiya evda derê. Lê bêgoman îro em dirênên însan tev bûne evdê pera, evdê jina, Evdê nefsa xwe, evdê menfeeta dinyayê, lê însanekî bi îzzet û şeref nabêje kî êgo min xuliqandiye evqa xweşikî û nîmet û riziq û li vê dinyayê yanî hewa û di erdê de di wê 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 axa ku mene te'meke xweş tê de tune em wa tixuma wa wa tixuma diçînînin û bi reng û bi te'm û bi lezet û reng û lewn û bi çeşît bi çeşît fêkî ji bin erdê de tên û nebat ji bin erdê der tên, em jê îstîfade dikin, yek ser tevekul nake nabêje ya Rabbul Alemîn ev qat tiştê xweş dane me çima em hemd û şukriya xwe lê nakin. Demekî şeytan dayîm zora me biriye, me ev dinya ji xwe re kiriye weke Rabb û îlahekî, min li pey vê dinyayê wilo bazdane ku heya me ji axîretê nemaye. Ji bo lo ey temaşevanî hêja, mexsed û gaya me ku em ji xwe re îro bifikirin. Îro em tewekul bikin. Em îro bi çekî mijiyê xwe bişixulîn û em ji xwe re vê pirsê bikin, An Xwedayê Teala, Yezdan û Hum Eze we Celle me ji bo çi xuliqandiye? Em çima hatine dinyayê? Gaye û mexseda me oldariya oldariya dîn e an an? Dewlementiya dinyayê, mal û milk û jina ye. Çi ye? Gerek em vê pirsê ji xwe bikin. Wextê ku me ew pirs ji xwe kir, eceba Xwedayê Teala me çima afirand û şande dinyayê? Bi çi meqsed û bi çi sebeb me me afirandiye, me xuliqandiye û şandiye dinyayê? Gerek em ser vêna bifikirin. Îca Xwedayê Teala di ayetekê de Mulk Suresî ayeta dua de Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amele ve huvel ezîzun gafûr dibêje. Ew Xwedayê Teala bi emel, fiîl, davraniş û bi eylem dirêne ji bo însan e. Tabî kîjan însan tiştê baş dike, kîjan însan jî tiştê pîs dike, ji bona roja qiyametê werine mîzanê Xwedayê Teala wana kê muhekeme bike û kabê kî ehlê sozê xwe ye û qesema ku kiriye tîne cî, kabê kî jî li pey nefsa xwe, li pey jina û li pey pera û pey tiştkê berradayî ye, ji bona ku wana ji hevdî veqetînin, Xwedayê Teala çi kiriye, heyat û mirin xuliqandiye. Di vê ayetê jî, Mulk Suresî ayeta dua de Xwedayê Teala wiha dibêje, Û eynî keza Zariyat Suresî ayet 56 de jî Xwedayê Teala esinde meqsedê me û meqsedê xuliqandiya me, xuliqandina me însana jî wiha dibêje, Wa ma xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Dibê min cin û însan ji bona ku îbadet û taatê û û oldariya min bikin û riya min bimeşên û kitêba ku min ji wan re şandiye ji xwe re bikine rêber, wê kitêbê bixwînin û wê kitêbê binivisînin û heyata xwe û riya xwe û fikrê xwe û mijiyê xwe jî li gora wê kitêbê çi bikin, Rêyekê ji xwe re vekin. Heqî û heqî û heqîqetê teslîmiyet û îzzetê ji xwe re bi wî şek bi wî halî bibînin. Ji bo wilo dibêje me însan xuliqandiye. Xwedayê Teala wê jî dibêje û eynî keza dibêje eger ku însan ev nîmet û rizqê ku min ji bo wan xuliqandiye ji xwe re çiqa bijmêrin xelas nabe. Wela canan bi saeta heta tedît alim dibêjin ku temamê darê daristanê dinyayê temam bibine qelem, penûs û temamê behr û behr û û çem û çitke ku av jî bibe hubr û temamê alemê bibine kaxiz û însan hemd û şukr û senayê Xwedayê Teala big binivîsîne û binivîsîne û binivîsîne û binivîsîne dibê ne bes in. Ne bes in yanî. Ewqa Xwedayê Teala ezîm e, ewqa Xwedayê Teala mezin e. Îca Xwedayê Teala ji di ayeta Nehl de 18 de dibêje min Xweda gotiye min çiqa însan nîmetên bijmêrin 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 çiqa bijmêrin jî nikarin xelas bikin. Çunke xwe bi rasta rast Xwedayê Teala seh nîmet û tiştê qenc nesîbê me kiriye. Lê wela eynî Xwedayê Teala di Tîn suresî çar û şeşa de di heqê însan de wiha dibêje. Wela Ey temaşevanê hêja! Wela îro însanên hene bi Quran ji heywana jî heywantir in. Wela heywan jî ji wan bi şereftir in. Wela îro kelbek û sayek û çikek ji wana bi îzzettir e, ji wana meztir e. Ew qa ji Xwedê dûr bûne, ew qa bûne heywan, ew qa esl û wesfê heywana ji xwe re kirine wilo rêber, ji heywana pîstir bûne, Rebbê xwe ji bîr kirine, ê ku wan xulqandiye ji bîr kirine, rehmet û merhemet û şewqe ji dilê wan rabûye, temamen ser menfeat û Û zengînî û dewlementiya dinyayê heyatek ji xwe re jîne, dane pêşiya xwe li pey wê heyatê baz din ji bona du qurûş perê dinyayê karin îzzeta xwe, şerefa xwe jina xwe firoşin. Hatine vî halî însanê wilo. Îca Xwedayê Teala jî sûra Tîn de çar û şeşa de, çar pênc şeşa de di we ayeta de jî di heqê însana de dibêje, Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm, Dibe me însan me wilo afirandiyekî bi şeklekî pir bi îzzet. Wilo bi xweşikî, wilo bi mezintî, wilo bi kubarî nayê gotin. Yanî însan muezzem bi îzzet xweşik hatiye xuliqandin. Xwedayê Teala sûretekî mezin, ilmekî mezin, rêke bi îzzet nesîbî însan kiriye. Însan wextê ku ji dê ji diya xwe welidiye, hatiye dinyayê zayiye, bi îzzet zayiye. Ema wextê ku mezin dibe, ku însanek heya wî ji Rabbî wî tune be û merhemet û şefqet dilî de tune be, îlle dikeve pey riyê riyê neqenc û riyê ku wan ji Xwedê û Resûlê wan dûr bike, pey riyê wilo. Ji bo lo de di vê ayetê de ji Xwedayê Teala Xwedayê Teala dibê leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm, me însan bi wilo bi sûretê wan û bi şeklê wan û bi bejna wan a kê û. û bi guh û bêvil û lêvê wana kê û bi çavê wana kê û bi rihê wana kê bi riha wana kê bi dest û lingê wana kê me ehsen zaf xweşik afirandiye dibêje. Wellahî wilo ye. Îro ferqa me û meymûnekê jevdî çi ye Xwedê ji we razî be ey temaşevanê hêja. Ferqa me û meymûnekê jevdî eql û dîmaxê me ye. Wextê ku mijiyê xwe em bişuxilînin, em ji xwe re bifikirin û îrada xwe têxine meydanê, hinganê em dibine xwedî xwedî bi esl, xwedî bi îzzet. Lê wextê ku em em eqlê xwe, fêhmê xwe, vijdana xwe, îzzeta xwe, îffeta xwe, heya xwe ji bajne alîkî ferqa me û meymûnekê sadece ser wê meymûnê mû hene, her terefî înakê temam mû ne, pirç e, weke hirçekê pirç e û ê me jî tune in. Ew qasî ferqa me dibe ew. Çima her wesfê me weke ê heywanan e. Ya tiştê me yê ku em me ji heywana dûr dike eqlê me ye û fêhma me ye û edeb û ehlaqê me ye û û muamela ku bi însana re bi qencî em dikin û merhemet û şefqata xwe dixine nêvî ha ew e. Êdî tev beradayên bêmane ne. Îca Xwedayê Teala dibê Thumme redednahu Esfele safilîn. Piştî wana jî wana xwe wilo bi herama, bi qûnekiyê, bi lûtiyê, bi bêîzzetsiziyê û tiştkê berraday û rezîl û kepaze û ji pey ji dev Xwedayê Teala berdidin û dibine evdê şeytan, evdê nefsê û evdê jina û evdê pera wa tiştê wilo ji xwe re dikine Reb, îca îzzeta xwe hunda dikin, wextê ku ji meleka jî Mezintir bûn, îca esfele safilîn, walla ji kûçika jî û ji xenzîra jî û ji hirça jî û ji çêleka jî û ji mêşa jî û ji kêça jî. Qur'ana me çiqa mehlûqatê ku zelîl hene ji wana jî pîstir, ji wana jî zelîltir, ji wanakê jî daha kûrtir in. Yanî îzzeta wan hîç tune. Çiqa ew bi mal û milkê xwe pesnê xwe bidin, ew mal û milk jî Xwedayê Teala Xwedayê Teala daye kengî bixwaze kare bistîne. Kare hinek vê pirsê bikin bê yaw Seyda wellahî Çiqa dînsiz, çiqa bêoldar yanî Xwedê û Resûlî bawer nakin û neyartiya Îslamê dikin hene tev zengîn in. Rast e. Nebî eleyhî selat weselam dibêje eyer qesem bi navê Xwedê dide dibê ku wextê ku ez dibê Xwedayê Teala di hedîseke qudsî de dibêje eyer ku ez zanibim evdê min hesed nakin hesed nakin minê yanî Deriyê kafira jî ji zêr xuliqandibûna. Yanî ewqa dinya bê mane ye. Wellahî kelmêşek li ba me çiqa bê bêfeyde ye, çiqa qedr û qîmetekî tune be, qedr û qîmetê vê dinyayê û vê cîhanê jî li ba Rabbê me ewqasî tune. Heta Nebî eleyhîsselatu wesselam Xwedayê Teala dibê dibê qay pirtikekî kelmêşekê yanî sivrîsînek dibêjin deyer û qîmet nedaye vê dinyayê. Çimkî ev dinya zayîl e, zelîl e. Kengî bê hela wê helaq bi vayê dest jî pê kiriye dibêjin heta êvarî televizyonê de çi dibêjin? Dibêjin dibêjin îklîm değişikliği, ekolojîk bozulma tiştê wilo dibêjin çima? Ê xera dibe, xera dibe artık. Çiqa çi germ zêde dike, baran hew tê, gotê jî dibe felaket û afet û Qirkirin temamê dinyayê zêde bû însan hevdî dikujin, îro weke Covîdê, Koronayê, ev veba û meba jî li ser distê kafira de bûne musîbet û bela serê dinyayê, însan xuzûr û rehet li vê dinyayê nabîne, dinya bûye zîndananekê, hepsanekê, sicînanekê, feryad û fîxan dikin. Îca wextê ku însan Thumme redednahu esfele safilîn xwe anîne wê terekê û ewqa zelîl bûn, ewqa ketine bin dest û piya, Xwedayê Teala dibêje enceq ew kes mustesna ne. Kî? Însanê bi ehsen teqwîm. Ehsenû teqwîm ve ye eşrefî mehlûq kî ne? Ellezîne amenû ve amilû salîhatî felehum ecrun gayrû memnûn. Xwedayê Teala dibêje kî? Îllellezîne amenû ew kesê ku oldar in, îman bi Xwedayê Teala anîne û emelê qenc dikin. Ji bo wanakê mukafatekî pir mezin heye, pir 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 mezin e. Ew kî ne? Wanê ku îman bi Xwedayê Teala anîne û li pey nefsa xwe naçin û riya Xwedayê Teala dimeşînin, nabine evdê nefsa xwe, evdê dinyayê, evdê pera û evdê jina, îlla evdîtiya Rebbê xwe dikin. Îşte wana re wilo ecr û mukafatekî pir mezin heye, dibêje Xwedayê Teala. Kî, Ve ma xelektul cinne vel înse îlle liya'budûn, wanê ku îbadet û taeta xwe ji bo Xwedayê Teala dikin û û dixwazin ku Xwedê ji wan razî be, Xwedê ji wan hez bike. Xwedê roja qiyametê qebrê de û mîzanê de û mehşerê de, siratê de û welewkî dojê de welewkî beheştê de Xwedayê Teala rehma xwe ji ser wan bike û ji wan qut neke. Ê ku wê dixwazin îlle ji wan re cenneteke baqî heye. Hinek hene ku dibêjin. Ya xoca ma te çû te behişt dît îro tê behsayê dike. Em jî ji wa re wiha dibêjin gotina Îmam Elî dibêjin. Îmam Elî re yekî ataîst, yekî xwedênebawer dibêje ya Elî dibê tu dibê Xwedê heye, Xwedê heye, Xwedê heye lê ez jî dibêjim Xwedê tune. Vaye ku îro em û te bimirin, ku Xwedê tune be, ew ê çi têkeve distê te? Dibê çi dikeve distê te, ew ê bikeve distê min jî. Lê dibêje ey filan kîmse, ey ji wînê ataîst re ku baweriya wî Xwedayê Teala tune û ne oldar e, oldarê Îslam e, dibêje eger ku ev gotinê ku em dibêjin û Muhammed aleyhîsselatu wesselam Resûl û Nebî be û Xwedayê Teala wîna bi wesfê pêxembertî û nubuwetê şandibe û rê û rêçika wî heq be û cennet û cehennem heq be û ku îro em û te bimirin, îca hinganê tê çi hunda bike? Hinganê difikire dibê wellahî tu rast dibêje ya îmam. Eger ku Xwedê hebe ez ê helaq bibim, ji min re dojeke îlel ebed heye û ji te re jî ceneteke îlel ebed heye. Îca ey temaşewanê hêja, wellahî ku hûn Rebbê xwe vegerin, bi îbadet û taata riya Xwedayê Teala bimeşin ji bo we xelasî ye. Wela gon pey nefsa xwe bazin îlle hûnê mexlûb bibin, îlle hûnê rezîl bibin, îlle hûnê zilletê bibînin. Xwedayê Teala ji me temama razî be, Rebbê me ji Quran û Sunnetê dûr neke. Xwedayê Teala weke bav û kalê me got ji bo Îslamê şixulîne, weke kalê me ceddê me Selahettîn Eyûbî, Rebbê min eynî bi îzzet û xebatkarî ji bo Îslamê nesîbê me teva bike. Û Xwedayê Teala me bike ji ehlê selat, me bike ji ehlê taat, me bike ji ehlê limêj, me bike ji ehlê destilmêj, bike ehlê îmanê û îslamê weke bav û kalê me, weke ceddê me, weke ev kalkê me yê ku pîr bûne hatine 70 80 salî ku limêj û taatê xwe hîç bernadin, bi ezm û îrade her firsetê hundirênin ku waye tizbîkê wan distê wan de selewata dikişînin û navê Xwedê zikir dikin û daîm ji xwe re dua û îstixfara dikin Rebbê min îmaneke wilo û teslîmiyeteke ku nesîbî wa kar û bavê me kiriye nesîbî me jî bike. Îlahî sallî we sellîm ya Rabbî ala hebîbike Muhammed Mustafa we ala alî kulli eshabî kulli ecmaîn we şuhedaî we salihîn. Lîllahî teala el Fatiha tema selewat. Allahümme salli.